Çarşema we xêr bînerên Çarpel Medyayê. Îro piştî hefteyekî em dîsa bi hev re ne. Mijara min ê îro li ser şexsiyetekî, li ser kesayetiyekî ku gelekî meziyetê wî hebûne em ê biaxivin. Mihemed Xeznewî ye. Mehmed Mehşûq El Xeznewî ku ku hem di aliyê olî de û hem jî di aliyê civakî de û hem jî di dawiya emrê xwe de di aliyê siyasî de ku ew ê wî derketiye pêş û 15 sal berê niha bi destên dewleta dagirker a Sûriyê hatiye qetilkirin. Em ê li ser jiyana wî bi mêvanê xwe Mesûd Şêx re biaxivin. Mesûd Şêx bi xwe xelqê binê xetê ji dirbê siyê ye, xortekî ye ku haya wî ji xelqê wî, haya wî ji bindestiya welatê wî, haya wî ji siyaseta dinyayê heye û bi xwe jî bi çalak bi aktîf di nav da ye, çalak di nav wê de ye, pê re mijûl e û gelekî zanistiyê wî li ser jiyana Mihemed Mehşûq El Xeznewî heye. Em ê îro bi hev re li ser jiyan û têkoşîn û ew ê Xeznewî, Şêx Xeznewî biaxivin. Mesûd Şêx tu bi xêr hatî, ser sere hatî, ser çava hatî. Di vî warî de ku tu bixwazî tiştekî hema li ser xwe bêjî heye, eger tune em derbasî mijara xwe bin. Xêra Xwedê li te be spas, êvar baş te re û ji temaşevanên hêja re. Ez gelekî kêfxweş im ji bo vê vexwendinê ku ez behsa kesekî qederbilind bikim, kesekî navdar, kesekî stêrkek geş bû di ezmanê Kurdistana Sûrî de. Her wiha ez îro tînim bala xwe ew tekoşerê nemir Miş'ele Temo ew damezerê şepêla pêşeroja Kurd ya ku îro Terorkirina nehemîn e ser koçbarkirina dawî ya Miş'ele Temo. Belê, tu carek din bi xêr hatî. Hema em ji ji ew kêva dest pê bikin, tu dikarî hinekî behsa jiyana Mehşûq El Xeznewî bikî. Belê. Çawa li ku biye, çi xwendiye, çawa xwendiye, tu dikarî behsa wî bikî. Şêx Meşûq El Xeznewî sala 1958 li gundê Til Merûf ê merûf bi bajarê bi girêdayî bajarê Qamişlo bi hatî girêdan dayik bûye. Her wiha xwendina fermî kiriye li dibistanê Sûrî de û her wiha jî li meheda Al Xeznewî ya ku rêbaza Nexşebend e li wê dekê berdewam kiriye û li wê dekê xwendina xwe bi dawî kiriye. Her wiha şehadeta lîsansê li Medîne Munewwera li Siûdiyê wergirtiye û macistêr di Dîrasatên Îslamiyê de li Beyrûtê Libnanê wergirtiye û dektora jî di Şerîa Îslamiyê de li bajarê Keraçî li Pakistan wergirtiye. Belê. Em em ji dest ew bikin peywendiyê wî û gel çawa bi yani peywendiyê wî ilmî olî temam her heye û her berdewam biye di jiyana xwe de lê peywendiyê wî hem olî û di nav gel de gel çawa wî nas dike? Şêx Meşûq hat naskirin di nav gelê Kurd bi taybet û li gelê Sûriyê bi tevayî gi taybetmendiyek wî hebû. Şêx Meşûq dixwest her kes ciyê xwe di olê de bigire û her kesekî netewî bijî ciyê wî di ola de hebe. Ol ne tenê hatiye dinyayê bes kes zanibin in wê çilo herin behiştê ya wê çilo herin cehenemê ya wê çilo Xwedê muhaseba van kesana bike. Kesê wek Şêx Meşûq digotin û ev Ola Bisilmantiyê olek cîhanî ye, ne tenê hatiye bes ji bo qala olê tenê bikin. Ciyê me Kurda jî tê de heye û ciyê her ke pêkhatiya jî tê de heye. Îro wexta ev ola hanê behsa min î netewîneke ev ola hanê nema bû olek cîhanî. Ji ber vê yeke hanê Şêx Meşûq hat vejandin di nav miletê Kurd de û kesekî olî ye û kesekî hatî girêdan jî bi netewa xwe ve. Yekemîn kesekî şêx û olî û îmam ku hat behsa netewa xwe yê miletê Kurd kir di nav civakê de û di nav welatê Sûriyeyê tevayî de. Ev e hanê rolek wî giring hebû li ser miletê Kurd ku miletê Kurd ji nêzîkanî li wî bişopîne û wî têxe dilê xwe de yanî tim û dayim wî di bîra xwe tîne kesekî wek wilo kêm in bi rastî Şêx Meşûq tê bîra me tîne bîra me kesayetiyekî wek Şêx Seîdê Pîran wek Qazî Muhemed weke Mela Mistefayê Berzan karê xwe nî olî jî dikirin û di ber wêr jî re doza mafê xwe yê miletê Kurd dikir û wisa. Li vir li vir pirsekî bikim te behsa hinekî kesayetiye kir ku di dîroka Kurdistanê de navê wan giring e her yekî bi sembola serhildanekî ye, rêxistinekî ye û têkoşînekî dûr û dirêj e û û êm Şêx Meşûq Xeznewî qet peywendiyê bi siyasetên Kurdî ve çêbiye yan na? Ya jî bi peywendiyê bi bi wan re çiqasa hebiye ege heye? Şêx Meşûqê Xeznewî peywendiyê wî herdem hebû li gel hêzên siyasî Kurdî lê xwe nedît ke wek kesekî bedîl hatî kar bike ji bila kesayetî siyasetmedara ya ji partîzana nû. Ew rolek wî hebû digot ez ê kesê vexwe Kesê balyozxanê Ewropî, kesayetiyên Ewropî, rêxistinên mafên mirov ez ê wan vexwînim ji bo bajarê Qamişlo kesê me siyasetmedar wan bînin heta vê ez ê wan bigihînim qonaxekê wan ji wer bînim Qamişlo vê dekê karê siyasetmedara dest pê dike êş û kul û derdê miletê Kurd bi wan bide diyarkirin bê çi tê serê miletê Kurd, çi mafê Kurd e, çi daxwaziya miletê Kurd e di Kurdistana Sûriyê de. Yani tu dibêjî Şêx Mehşûq Xeznewî karên dîplomasiyê dikir. Yani zemînek hazir dikir ji bo siyasetmedarên Kurd ku siyasetmedarên Kurd ji wê derkevin qada dinyayê. Sa dibêjî? Belê wilo bû karekî diplomasî dikir ji bo partiyên siyasî bidin nasîn bi welatê cîhanê û balyozxanê wanî li Sûrî û çi kesayetiyên navdar hebûnê gidxebitên li Sûrî dixwest miletê Kurd bi wan bidin nasîn çi doza miletê Kurd e siyasetmedar bê êş û derd û azariyê miletê Kurd bi wan bidin nasîn. Li vir tiştekî din dertê tu dibêjî Şêx Meşûq hem Behsa îslamiyetê dikir ku îslam ji wî alî ve ew kek wî yê qayim hebiye, bawerîkî bîr bîr û bawerîkî wî qayim hebiye û di nava wê de jî behsa kurdayetiyê, qewmûtiyê dikir. Eva ji aliyên kesên olên olî ê ê misilmanên bêjin ereb û ya jî ê kurd û ya jî derê din ku ku çawa çawa pêşwaziya wî tiştî dikirin. Bi rastî li cem me de wek gotê nasîn di Kurdistana Sûrî bi taybet û li Sûrî bi tevahî Şêx Meşûqê Xeznewî kesayetiyekî taybetmendiyek wî hebû di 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 vê vê rengê ku kar dikir di siyasetê dixebitî û her wiha jî di karê xwe yê olîtî dişopand. Li cem me gelek malbatê Kurd hene ku serkêşiya misilmantiyê dikin di di Sûrî tevahî de. Lê merokê nedîtî ku vanê hanê derketin êş û kul û derdê miletê xwe jî behs dikin. Wek ku tê nasîn di Sûrî de rejîmê gelek malbat di alîkariya wan dikir malbatê olî lê ji wan re digotin û sînorê we bes olî ye, sînorê we hûn kesekî hişyar nekin ser netewa wî, ser dosa mafî wî ji ber wilo kesayetiyê Şêx Meşûq wek Şêx Meşûq kesayetiyekî wek dibêje kêm bûn wek wî. Belê bes yani di wî karî de ku behsa kurdayetiyê dikir, behsa qewmiyetiyê dikir, behsa neteweyîtiyê dikir, dewlet îstixbarata Sûriye em dizanin tiliya wan di her derî de ye, hema bêje ji nav mizgefta camiya bigir heta nav dêra ewana tê de ne. Wî wî ew nedikirin yani nerehet nedikirin, ji re tiştekî nedigotin, qarşê wî nedibûn. Belê gelek cara dihat vexwendin ji muxaberatê Sûrî, ji emnê Sûrî gelek cara carekê li 1994 de hat vexwendin ji muxaberatê Sûrî li Qamişlo ve go ê general pê ronişt go Şêx Meşûq çi doza te yî yanî tu çi karî dike Şêx Meşûq jî lê vegerand go tu gunehiya min tune yê tenê ez miletê xwe hişyar dikim bereqe nas bikin Çi mafê wan e, çi ji wan tê xwestin îro bereqe milet di xewê de nemîne. Ji me tê xwestin ke wek kesayetiyên olî, rewsê kesên roşenbîr ke miletê xwe şiyar bikin. Got wê general dubare li Şêx Meşûq vegerand got kesê olî ne ev tiştê me pêşkêşî we kirî ji bo hûn ji miletê re bidin xuyakirin ê kesayetî kesayetiyên olî em piştgiriya wan dikin em alîkariya wan dikin ji bo benê vî miletî destê wan de bû benê van kesê olî jî destê me de bi. Ji ber wilo jî kesayetiyê Şêx Meşûq ti carî xwe nedît got benê wî destê kesekî de kesayetiyekî serbixwe bû. Belê, lê em tiştekî din dibînin yanî temam cenabê te behs dike dibê Şêx Mesûd hem welatperwer bûye û ji qewmê xwe hez kiriye, qewmê xwe hişyar kiriye ji bo welatparêzî û tiştê wisa lê lê di jiyana wî de em gelek nivîsê wî bi erebî hene û li ser olê ye, li ser dîn e, lê lê li ser hestên netewî tiştek wî heye ya tune? Ser hestê netewî nebû bi rastî bes belê nebû ser ser hestê wî netewî nebû ev pirtûk tiştek nenivîsandibû. Lê wexta ku derdiket nav milet bi dengekî bilind band dikirin û çi daxwaziya me ye, em ji bo çi dixebitin, em ji bo çi kar dikin, bes dibê miletê me hişyar bibe û em doza xwe bikin. Em jî wek netewek serekî di Sûrî de dijên, yanî dibê mafê me jî hebe di Sûrî de, di warê ziman de, di her warî de. Belê. Di karê wî de dewlet maaş dida ya ji xelqê dibir ya jî mal û milkê wî hebû çakî îdare xwe dikir? Ez bawer dikim yanî ceme di Şêx Meşûq dûrî kar xistibû, rejîmê dûrî kar xistibû, kesê dûrî di kar dikevin ti pera nawergire ji rejîmê. Ev hanê belkî kesnî hebûn û kesenî kesayetî alîkarî pêr dikir nebe tiştî dinê bes wek dibêje rejîm ti maaş rejîmê ne werdigirt. Wî dûrî kar Yani wek malbat xelq alîkariya wan dikir. Wek malbat ti têkelî û malbatê bi hevdor nebû bi rastî di 1986 de rojekê sehbet heye di gundê Til Me'rûf de civat rûniştîne Şêx Ezedînê Xeznewî di nav wan de yê sehbetê dike piştî sehbet xelas dibe li wan şagirta yek bi yek digere destê xwe datîne ser wan û tiştekî dixwîne bo wan weke wan fêr dike tişt dike dibê digihê ser Şêx Meşûq û destê xwe datîne ser serî wî Şêx Ezedîn jî bavê Şêx Meşûq e. Dibê wexta ku gava destê xwe datîne ser serî wî helbestekê dibêje Şêx Ezedînê Xeznewî. Wexta wê helbestê ji jêr dibêje Şêx Meşûq hişyar dibe. Ino tiştek heye. Dibêje wê sohbetê Yani tê wî maneyê ku bavê wî jê re gotiye here piştgiriya xelkê xwe bike. Ne wisa tê ev tiştê hanê ne nû her piştgiriya xelkê xwe bik. Tê xuyanêkirin piştî ji vê civatê derdikevin Şêx Meşûq xwe digihîne wan kes şagird kesê nêzîkî wî ne civata hem bi hem civata çê dike di wê dekê de di mizgeftê xwe de wê dekê civata li dar dixîne. Di sala 1988 de dibêje rojekê Şêx Ezedîn derdikeve nav şagirtê xwe, nav miletê xwe ji wan re dihîne dibêje Şêx Meşûqê Xeznewî derdikeve ev fikr û ramanî wî nav we bela dike fikr û ramanî wî je'r e. Belê yani yani Şêx Meşûq behsa behsa xelqê xwe dike, behsa xelqê xwe dike, xelqî şar dike û bavê wî jî dibêje je'r e. Belê, ji wê çaxê di Şêx Şêx Meşûqê Xeznewî radihê ji xwe û zarokê xwe digere dibêje ez dixwazim herim welatekî bijîm li bajarekî bijîm ku kesekî Xeznewî tê di nebe, kesekî şagirdê vê malbatê tê di nebe gê nikaribin zextekê lê bikin li wê dekê. Şêx Meşûq radihê ji zarokê xwe û dere parêzgehek erebî navê wê Idlib e ser sînorê Tirkiyê li Helebê û belê der li wê dekê jiyan dike. Sê çar sala, di sala 1993 de piştî Şêx Ezedînê Xeznewî deri ser dilovaniya xwe, wê çaxê bi serbestî Şêx Meşûq û zarokê xwe vedigerin Qamişlo û li Qamişlo ciyan dike û karê xwe berdewam dike. Him karê olî û him karê rewşenbîrî û karê di rêxistina mafê mirova jî di a gotê nasîn bi navê maf di wê dekê jî di kar dikir ciyê xwe tê didît. Belê. Em werin ewkê yanî tu zanî 2004 da li li Rojavayê Kurdistanê bûyerekî dest da di qada futbolê de û piştî wî şer derket û xelk serî hilda û Şêx Mexşûq di qada siyasî de li wê xuya kir. Belê. Di 12 Adarê de 12 Adarê de 2004 belê. 12 Adarê 2004 rojekê di futbolê wê ferîqek tîmekî Qamişlo bû yê Cîhad jê bêjin û tîmekî parêzgehek erebî navê wê Dêra Zorê bi navê Fitûyê tê nasîn hatin Qamişlo ji bo tîmek kampek futbolê bi darxînin. Di wê rojê de di mel'eba futbolê de wana sirûdan rakirin û serkeftin ji bo Saddam Husên û keftin ji bo Mala Berezanî û kesê wilo kesê Kurd ti carî xwedî rometê xwedî kerametê vî tiştê hanê qebûl nake pevçûn di neqeba wan de çêbû rejîmê çekê xwe rakirin wê çaxê gelek bekrewan ketin di hundirê mel'eba futbolê de. Di wê çaxê de Şêx Meşûqê Xeznewî rabû hişkere û zelal li hemberî miletê Kurd sekinî, li hemberî miletê xwe sekinî û helwestê xwe diyar kir ji her kesî re got dibêje îro em rabin em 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 kar bikin ji bo doza xwe, em miletê xwe tenê nehêlin. Gotinek wî hey di salvegera yekemîn di ser şehadeta Ferhad ew şehîdê ku birîndarê 2004 de ku dibir nexweşxanê, Wî di bin eşkenca de bekrewan kirin di bin di salvegera Ferhad de. Şêx Meşûqê Xeznewî got ku mafê me mafekî ne sedeqeyê kesek were li deriyê me xîne bêjin ji te mafê te. Mafê Kurd mafekî rewayê di Sûrî de dibê em bi hêzê mafê xwe bi dest bixin. Belê di Şêx Meşûq Me me got 2004 yek şehîdê 2004 jî ew kê ye Michel Temo ye. Duwan duwan bûyera da hatiye ji aliyê em nizanim ez ez xwe nizanim ji destê kî ve hatiye qetilkirin ya jî hatiye kuştin lê dibêjin tarî ye Dewlet dibêje ez nînim hinekî Kurd xwe bixwe ne Kurd dibêjin na dewlet in ez bixwe ez îro na neh sal roja ew kî ye şehadeta wî ye ez dibêjim Xwedê rehma xwe lêke û Helbet Michel Temo serokê partiyekî bû, partiya Şepala Pêşerojê bû. Îca ji bo çi hatiye kuştin, kî kuştiye em niha wî nizanin. Em ê em ê bipîsin eger li ser wî gotinekî te hebe. Em şehadeta wî bi bîr tînin û Xwedê rehma xwe lê ke dibêjin. Tu çi dibêjî? Di 2004 de di serhildanê de du sembol hatin xuyakirin ji miletê Kurd re ku ê ku dengê wan radikin bi bi xurtî bi miletê xwe sekinîn û helwestê miletê xwe ji cîhanê tevayîr diyar kirin. Yek ji wana jî yek jê Miş'el Temo bû yek ji jê Şêxê Şehîda Meşûqê Xeznewî bû. Miş'el Temo rolek gelekî giring lîst di 2004 de ku bi opozisyona Sûriyê re kar bike ji bo dengê miletê Kurd û daxwaziyê wan bi wan bide nasîn. Çi kesê ku îro tirsek heqîqî bigihîne vê rejîma hanê, ev rejîm li xwe ve nagere, dixwaze rojekê berî rojekê wan teror bike û xwe ji wan xilas ke. Di 2004 de Miş'el Temo bi xurtî daket cehda kolana û ser ragihandinê dengê miletê Kurd û dengê serhildanê ragihand. Her wiha wê çaxê di siyasetmedarê Kurd hebûn, serkirdê Kurd hebûn wê çaxê navê wê dikirin digot zeranê Kurda rabûne, dixwazin bajarê me xera bikin, me talan bikin, me wêran bikin. Du kesê serekî hebûn, yek ji wan Şêx Meşûq û Miş'el Temo bûn, bi dengekî bilind gotin ku ev serhildan e, serhildana Kurda ye û dibê em rabin ji bo miletê xwe karekî bikin. Bes e heta vê qonaxê û bes e, dibê em karekî bikin. Belê. Yani li ser li ser şehadeta ya jî li ser qetilkirina wî tu tiştekî dizanî yan na? Di dehê meha hefta 2011 Miş'el Temo hat terorkirin li bajarê Qamişlo. Bi rastî grûpekî çekdar bû ji çar kesa bûn digotin bi zimanê Kurdî dihatin axaftin. Lê her wiha yanî rejîmê dixwest xwe ji vî kesê hanê xelas kir ji ber ev kesê hanê rolek gelekî giring dilîze û xort û keçê Kurda bi nêzîkayî nêzîkî wî dibin û kolanê Kurdî geş dibin bi dengî wî. Li cem me bi rastî ti belgeh nîne kes wilo yanî serê 100% belgeh cem me nîne lê hetmen destê Kurda tê de heye ji ber wê çaxê Kurd dê xwedî derneketin Miş'el Temo Wê çaxê bi tenê hiştin di kolana de heta ku ev êrîşên sê cara hat hemberî van grûpên çekdar heta cara talî ew teror kirin. Destê Kurda Yani meriv dikare bêje di nav îstixbarata Sûriyê de Kurd jî hene. Û ê ku Kurdî Kurdî jî dizanin hene. Biryar biryar rejîma Sûrî bû. Biryar ji Şamê derket ji Qesrê Cumhurî derket lê bi destê Kurda hat terorkirin. Xweş vî tiştê hanê bizanibin. Li di ê ê Şêx Meşûq rûyê wî yê ku dertê pêşiya girseya pêşiya xelqê pêşiya xelqekî ku zêde li li sehayê hene cara ewilê li wê xelq wî di nav siyasetê de dibîne. Yek ji wan roja jî Newrozê bû. Belê. Dikarî behs bikî yanî heta ew çax xwe nêzîk nekir lê ew roj êdî derket xwe eşkere kir li pêşiya hem li li dij hikûmetê hem li dij ew ê dagirkera dagirkerê Sûriyê û hem jî li li riyê xelqê xwe di nav siyasetê de dît. Kesê Şêx Meşûq bi rastî wexta tevlî civakê bû, tevlî pêşindana bû, tevlî Newroza bû, tiştek hat diyarkirin cem miletê Kurd, miletê Kurd timî dihat nasîn cem miletê Kurd, ku kesê tên gotina didin, xîtaba didin, kesê ku dosa mafê miletê Kurd dikin tenê siyasetmedar in, partîzan in. Lê wexta kesayetiyek dîtin xwedî rî û xwedî emame daketiye nav wan di nav Newrozê de bi rastî tiştekî yekemîn bû di cemet Kurdistana Sûrî de ji ber vî tiştî bi bi şêranî ket dilê miletê Kurd û xelkê miletê Kurd xwe li dora wî dîtin. Dîtin fikir û ramanê wî ne fikrekî ew ê olî û şidîya yek bes difikirin û miletê Kurd in û karê olî nekin û filan tiştî nekin em nakên mafê xwe bi dozê em riya olêr bikin ev tişt cem wî nebû ji ber vê yekê miletê Kurd wî didîtin nêzîkî fikir û ramanê xwe, fikrî nêzîkî daxwaziyê xwe. Ev taybetmendiyek Şêx Meşûq hebû. Tesîra tesîra olê jî yanî tesîra dîn jî li ser axaftinê wî na ser xelqê hebû yan na? Şêx Meşûq tiştekî wî hebû dixta diket derdiket nav milet dixwest wê seqafeta di dilê Kurd çêbûye di çavê miletê Kurd hatiye hişkerekirin û melayê me sofiyê me şêxê me fetwa didin ji te re dibêjin ez im wasit orta te û Xwedê de me tu filan tiştî neke tu nari behiştê tu filan tiştî neke tu nari behiştê Şêx Meşûq dixwest ew sînorê hanê bişkîne di nav miletê Kurd de. Axir di gotara wî yê ewkê de Ez jî dayik bûme bi neh meha di zikê dayika xwe de mame, tu jî neh meha di zikê dayika xwe de mayî. Kesek bi selika ji ezmana daneketiye. Ez û te yek in. Tenê zanyarî cem me hene, tenê min xwendiye ilm xwendî, tenê min ol xwendiye lê piştî ez ez ji kesekî ne çêtir im. Em hemû bira ne, hemû gerek wek hevdu bifikirin. Di di gotara wî de, di gotara wî yê Newrozê de behsa ziman dike, behsa wan melaya dike, behsa wan ew dike ku ku ji ji bo wan behsa dînê dike. Tu çi dibêjî? Belê, Şêx Meşûq her wiha di wexta derket axaftina xwe got ku ez ê bêjim bi zimanê xwe yê Kurdî wê gelekî şêrîntir bi li nêzîkî dilê we bi ji zimanê min ê Erebî xweş. Ji ber vê yekê kar û xebat dikir, daxwaziyê wî ew bûn ku dibistanê me yê Kurda vebin ku Kurdê me, zarokê me fêrî zimanê xwe yê dayikê bibin. Na axir axir bi xwe gilî li xwe jî dike dibêje eger medresê me de zimanê Kurdî hebiya îro îro dê rehet bê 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 mişkile bê problem dê me li vir zimanê xwe yê Kurdî bi hev re bi awakî din biaxifiya. Mixabin divê di medresê me de ew ew derfet çênebû medresê me wî tiştî nekirin. Yani li wê rexnekî ji bo medresa jî hebû. Belê. Hetmen em wek siyasetmedar, wek partîzan gunehkariya me jî heye ku em ser vî warê hanê nexebitîbûn. Heta wê çaxê nokarê siyasî bi dizî bû lê gerek ji wilo çêtir baya. Gerek partiyê me bi rastî karekî baştir kiribana ji bo miletê me Kurd fêrî zimanê dayikê bikirana. Bi rastî em gelekî paş bûn û ev tiştê hanê wexta ku em hişkere dikin û zelal dikin ji miletê xwe re ne Eyb e ku ne tiştekî bera miletê me bizanibin ku kêmasiyê partiya jî hebûn nehiştin karek yanî karekî durist nekirin ku ji bo xelkê me fêrî zimanê xwe Kurdî bibin. Ema li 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 ez qasî zanim li Efrînê, li Qamişlo, li nizam li li gelek dera wextê xwe de gelekî kursên ziman hebûne. Ê zimanê Kurdî. Di hingê de kursê zimanê Kurdî ki heta hebanî dihatin ser tilîka jimartin û bi dizî bûn. Ne bi rengekî hişkere bû. Dewlet dewlet rê dida bi ew kek eşkere çêkirin. Ya jî medrese medresê ku Şêx Mehşûq behs dike medrese dikaribûn dersê xwe ya jî ewkê xwe bi Kurdî bikirana. Ziman di dibistanê Sûrî de bi zimanê Erebî bûn heta belkî li gelek cara gelek şagirdê Kurda hemberî nakokiya dihatin wexta ku di hembera xwe şagird û şagird bi Kurdî diaxivîn hemberî nakokiya dihatin û gelek problem ji wan re çêdibûn. Ti carî û ti carî rejîma Sûrî qebûl nedikir ku xwe miletê Kurd bikê mafê xwe û bi zimanê xwe dayikê biaxivin. Dewlet qebûl nedikir rast e. Mesela li medresê medresê beşê din Kurdistanê ê Bakur û ê nizam ku derê bi piranî dersê wan bi Kurdî bû. Heta vî 30-40 salê hay dawiyê. Dersê wan tev bi Kurdî bû. Lê Şêx Meşûq dibêje ji wî alî ve li xwe rexne dike û li melayê din jî li şêxê din jî rexne dike. Dibêje we çima di medrese de Kurdî neda xwendin. Baş e, îro wexta ev dibistanê ê girêdayîn bi olê ve ya dibistanê girêdayîn bi sîstema rejîma Sûrî ve hatî damezrandin bi zimanê Erebî wê çilo mesela mamoste were dersekê bide bi zimanê Kurdî. Di tu derê çê nebûye heta li cem me li Kurdistana Sûrî çê bibaya. Na na mamoste mamoste nîne. Yani di medrese de ew melê ku ders dide, ew şêxê ku ders dide bi Kurdî ders dide. Dibistanê olê nebû. Rêbaza Nexşebend hebû, ew jî wek mehedekê bû, ev ya jî bi zimanê erebî bû. Mişter got Şêx Meşûq dûrî malbatê ket ji ber ku xwe dûrî netewa xwe xistibûn, xwe nêzîkî zimanê erebî kiribûn, rejîmê ew rê nedida wan, got ti carî kesê olî nêzîkî netewa xwe bibe, bi tenê nêzîkî olê bin û kesek ji miletê wan hişyar nebe doza mafê xwe bike. Belê. Lê nebû. Di pişt piştî 2004 heta şehadeta Şêx Meşûq di warê siyasî de Şêx Meşûq tiştek kir yan na? Eger tiştek kir çi dikira? Şêx Meşûq têkeliyê wî hebûn li gel balyozxanê Ewropî bin welatê dibin li Şamê gelek peywendî li gel wan dikir diçû dîtina wan serdana wan semînar li dar dixistin got dibê ev ilmekî pêş pêşketiyên pêşkêşî miletê xwe bikin, xelkê xwe bikin, besê yanî dibê miletê me heta vê qonaxê hişyar bibe doza mafê xwe rewa bike. Herdem kar dikir ku nêzîkî miletê xwe be ne dûrî miletê xwe be. Ji ber wilo jî rejîmê nîşana xwe danî ser Şêx Meşûq û ew teror kirin. Belê lê lê hêja te bi xwe jî got te got Şêx Meşûq di medresê lo li di Newrozê de wextê behsa mafa kir wextê behsa heq kir got kes heqê xwe heqê te nade te divê tu bi xwe kar bikî ku heqê xwe bi dest bixî û Şêx Meşûq jî dixwest ku gelê Kurd heqê xwe bi destê xwe bixe bigihîje azadiya xwe lê piştê wî gotinî di nav xelk de dixwazim bizanim ka di nav xelk de tiştekî dikir yan na ji bo ji bo ku xelkî şar bike ji bo ku vî dozî pêş ve bixe. Hetmen îro karekî Şêx Meşûq neba ji bo mafê miletê Kurd û daxwaziyê miletê Kurd îro Şêx Meşûq teror nedibû, şehîd nedibû. Îro gelek hene cem e siyasetmedar in, tê nasîn bi siyasetmedariyê, bi partîzana, rojekê ji roja zindan nedîtine. Gelo îro çima ev kes nayên girtin çi gelo çima kesê wek Miş'el Temo, kesê wek Şêx Meşûq, kesê wek Nesreddîn Berhek binçav dibin? Ji bo çi kesê wilo zindanî dibin? Ji bo çi kesê wilo tên kuştin? Hetmen karek dikirin. Hetmen li Rojavayê Kurdistanê dewleta Sûriyê bi sedan bi hezaran Kurd xistiye zindan kiriye, kuştiye, qetil kiriye ku haya kesî jê tune. Ewa ewa tiştekî veşartî nîne her kes dizane. Şêx Meşûq kengê hate girtin? Û li ku? Di dehê meha pênca di 2005 wê semînarek li Şamê xista li Merkeza Dîrasata li paytexta Sûrî Şamê bi serkêşiya Doktor Mihemed Hebeş di hingê di dehê meha pênca 2005 sibeha dibê telîfonek ji Şêx Meşûq re tê. Şêx Meşûq aciz dibe rengê wecihê wî na tê guhertin piştî digire û kargehê ofîsê jêr dibêje Şêx çil gel te çêbûyî tu wilo hat guhertin dibêje vanê hanê ser pişta min navegerin. Şêx Meşûq ji wê dekê derdikeve û Şêx Meşûq wenda dibe piştî wê na. Telîfonê jêr lê didin telîfon bersiv nîne. Şêx Meşûq ji wê çaxê de hat wendakirin û wê çaxê digotin melefê Şêx Meşûq destê emnê siyasî de yê di Şamê de. Şêx Meşûq hat wendakirin miletê Kurd bi xurtayî rabû piştgiriya Şêx Meşûq kirin û xwestin çarenûsa wî diyar bibe ev kesê hanî binçav bûyî li parêzgehek parêzgeha Sûrî hatiye wendakirin û berê gefê rejîmê lê hebûn û berê wî wî vexwendinê ji bo tehqîqê û ji bo gelek tişta. Her wiha miletê Kurd pêşindan kirin, gelek pirs lê bûn li Şamê, gelek pirs ji muxaberata kirin, mafên mirova berkê xwe rabûn, her kes daxwaz kirin ku nas bikin çarenûsa şêf şêx çi ye, li kwîdekê ye, berî wî bi kud vekirin. Di roja siyê meha pênca de Kurê wîna Şêx Murşid û Şêx Murad li Şamê ne derin cem muxaberatê siyasiyê, muxaberatê siyasiyê ji wan re dibêjin melefê Şêx Meşûq giyayê cem muxaberatê cinayiyê. Muxaberatê cinayiyê jî tê nasîn di Sûrî de kesê ku dizî kiribin, kesê ku kuştin kiribin, yanî kesê ku tiştê ne baş kiribin wan dibin muxaberatê cinayiyê. Di di roja yekê meha şeşa di 2005 de di sibeha saet sê û nîvê şevê çend tirimbêlê muxaberata Şêx Murşid dixênê û Şêx Murad û berê wan didin rêkê vana nizanin ku berê wan li çi riyê ne. Saet heftê sibeha digên Dêra Zorê Geracek heye a basay û tiştê wilo ye. Dabitek tê wan digire dibê başê ez ya neka we bibim ser goristanê. Li li wê dekê li geraca Dêra Zorê goristanek heye li nêzîkî geracê wan dibi wê dekê dibînin termê Şêx Meşûq li wê dekê li hatiye avêtin nav goristanê. Quta wecê wî nave dikin dibînin Şêx Meşûq ciyê şkenca li ser wecê wî na heye, ser destê wî na heye, riya wî qusandibûn. Yanî gelek şkence lê kiribûn û karê nebaş kiribûn bi rastî. Wê çaxê mebesta rejîmê hebû bi rastî miletê Kurd hişê wî di tişta dikişîne. Yek jê ku ji bo belkî kar kirin ji bo Goristana gora wî wenda bikin wek Şêx Şêx Seîdê Pîran got kesê miletê Kurd ti carî kesê wilo ji bîra bikin û lê bi xwedî dernekevin. Û ya di da xwest dubare û ew pevçûnê di neqeba Kurd û Ereba çêbûn di 2004 de dubare nû bikin. Xasten di orta Qamişlo û Dêra Zorê de û avêtin dora Dêra Zorê ji bo dîsa ev ev hevpevçûnê hanê geş bibin. Dubare wek dibêje problem di ku orta Kurd û Ereba de çêbibin. Şêx Meşûqê Xeznewî vegerandin Qamişlo bi sedhezarê Kurda rabûn di cenazetiyê wî de û li goristanekê va gotê nasîn bi navê Xudûr Beg wî bina spartin gora wî. Yani tu dibêjî bi bi dewlet bi zanistî anî xiste gora Dêra Zorê ku xelq li wê carek din provokasyonekî çê bibe, xelq rabe piyan şerekî derxe ku ku terorekî din çê bike dewlet. Belê di mebestê rejîmê ji vî tiştê hanî hebû. Mebesta yekê gotin belkî wenda here wek mersela Şêx Seîdê Pîran heta neka nediyar e goristana wî li kwîdekê, termî wî li kwîdekê. A Şêx Meşûq jî li ser wê rêbazê dişopandin rejîma Sûrî vî karî bikin. Ya di da jî piştî hat diyarkirin gotin berê nakokî di neqeba Kurd û Ereba de hene birkên van nakokiyana dubare nih bikin û geş bikin. Belê. Niha niha xelq diçe ser gora get na na şer heye helbet hinekî zehmet e xelq wek ziyaret ya jî wek şexsiyetekî Kurd şexsiyetekî olî diçe wê derê ziyaret dike tê ya jî tu ew kek wisa heye. Sal bi sal Şêx Meşûqê Xeznewî tê bîra miletê Kurd û salvegera wî tê li dar xistin û her wiha rojane fikr û ramanê Şêx Meşûq geş dibe ticarî kesayetiyekî wek Şêx Meşûq namire wê bimîne di dilê miletê Kurd bi fikr û ramanê xwe. Siyaseta Şêx Meşûq di nav xelq da na dewam dike yan na? Hetmen berdewam dike. Di nav di nav di nav ewkên ku ku karmendên ku îşê dîn, ol û tiştê wisa dikin. Kesek wisa rabiye yan na? Şêx Meşûq di ticarî di fikr û ramanî wî de nebû dezgehekê ava bike olî yanî jî partiyek olî ava bike. Tim û dayim dixwestin û kesayetiyekî serbixwe kar bike, ti dexta kesekî lê nebe, ne di bin warê rêxistinê de be. Ji ber wilo tê yanî werê tu bêjî bi rengekî fermî ti dezgeh tune ne bi nû vê rêbazê bikobîne. Belê, qesta min ew e ku kesekî ku rêbaza wî ji xelqên ku îşê ol dikin yanî îşê dîn dikin û mela ne û şêx in, kesekî li dû rêbaza wî heye niha ku wî ji xwe re xistiye nimûne. Ke kesekî mele û şêx ser rêbaza Şêx Meşûq heba wê jî teror bibaye. Okey. Tiştekî din ku tu bêjî li ser jiyana.